Mislim Şêx Hesen endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Wehdê li ser sînorê Bakur Rojavayê Kurdistanê aliyê Kobanê bi me re ye. Dem baş mamoste Mislim. Dem baş te re û ji temaşevanê te re. Serçava. Mamoste tu li ser sînorê destpêkê de ez ê ji vê mijarê bi te re dest pê bikim. Îro Ez bêjim qesfa Tirkiyê bo Rojavayê Kurdistanê bi taybetî pêgehên DAIŞ'ê li Tirk li Kobanê dest pê kiriye. Çi agahî, çi zanyarî li cem te hene ser vê? Bi rastî ez dikarim bêjim tiştê ku îro li Kobanê diqewime tiştekî zor zor dijwar tê qewimandin li ser herêma Kobanê. Ji vê Sibê beyanî de saet şeş ta saet 11 hejmara roketên ku li ser bajarê Kobanî û bombeyê ku hatin barandin nêzikî 125 roket û bombe hatin barandin li ser bajarê Kobanî û Li ku ketin mamoste Muslim? Li ku derê ketin? Ev ji navenda baş ji ber ku Ev ji aliyê kî bûn? Bajarê Kobanê belê belê bajarê Kobanê ji ji her sê aliyan da ji rojhilatî Kobanê û başûrê Kobanê û ji rojavayê rojavayê Kobanê da hatiye dorpêçkirina ji aliyê DAIŞ da tev kaşê Miştenûr Yanî DAIŞ li ser sînorê bajarê Kobanê kêm zêde kîlometrek kîlometr nîvek nêzîkî bajarê Kobanê û ji hemî aliyan aliyên bajêr bajêr de bombe bi tank û bi rokêtan bajar tê qezifkirin. Belê. Mamoste Muslim ez behsa lêdana lêdana leşkerên Tirkiyê dikim. Ew çi avêtine, çi neavêtine, çend bombe avêtine, avêtine ku derê? Belê ez ez li roj rojavayê Kobanê li ser sînor li milê Sûriyê wek wek nuqtak ebûr wek deryak derbasbûnê ser ew e wek ew xelk li wir kom dibe ji bo derbasbûnê ser xetê. Ez li wî cîgehî ez baş xuya dike ji bajar ji min ve ti agahî negihan min. Min gelek jêderên min pirsî lê dan heta niha kesî ti agahî negihandine min ku ti êriş ew ti Lê we dengê tiştekî nekir mamoste. Yanî we dengê tiştekî nekir, we tiştek nedît û top tên avêtin ji aliyê Tirkî ve? Ti ti deng min ti agadar nebûm ta niha. Tenê tenê ê ku ez pê agadar dibim ji milî ji ji rojhilatî bajar de darin tank tên bajarê Kobanê û ji rojavayî Kobanê de darin bajar navenda bajarê Kobanê û darin Miştenû ji ber ku gelek agir bi bajar ketin li ser wek niha niha wek tiştê ku niha diqewime. Agirek bilind, agirek bilind li wek dibe li bircê ê sîre têl, bircê ê ê têlefonê sîre têlê li li rex birc dumanek wek dibe xuya dike bilind derdikeve yanî. Belê. Baş li Kobanê bi xwe li navenda bajêr niha çi agahî cem te hene bê çi li wê derê diqewimê? Tenê ez nas dikim kes kesên sivîl di navenda bajêr de nîne. Ji bilî ji bilî hêzên YPG ew ew bi tenayî xwe di baweriya min de ew bi bi tenayî xwe hêzên YPG ew di navenda bajêr de dimînin. Ji ber ku ew bombebarkirina ku ji aliyê DAIŞ de tê barkirin kesên sivîl bi tevayî xwe derketin ser sînorê Sînoran û li ser sînoran ew kes bi bi seyarên xwe ve, bi dewarên xwe ve, bi pezên xwe ve li ser sînoran wek dimînin berî ku ji bo xelk derbasî ser xetê bibe. Belê. Kak Mislim, ji her sê aliyan ve DAIŞ gihiştiye ku derê, çiqasî nêzîkî Kobanê bûye? Wele li gor tiştê ku xuya dike ez wek dibêm ji min ve xuya dike û ez wek dibêm jiyan kiriye ev xendekek xendekek çêkirin em bêjin hêzên YPK Belê. Ew xendeka ew xendeka bî sînor e wek li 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 rex bajar li rex bajar xendek hatiye avakirina ew xendeka Li kîja alî kak Mislim? Aliyê rojhilat? Li kîja alî xendeqeyê çêkirine? Ji rojhilat û ji rojava de û li roj li başûrê Kobanê jî wek kaşekê dirêjiya xwe ê du kîlometr bûn. Ew kaşa jî di dest hêzên YPG'ê de li ser milî ew ê ew ew başûrê Kobanê hêzên YPG'ê hebûne bawer bikin. Belê zor spas kak Mislim Hesen endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Wehdê ji ser sînore til gel me bûyî.